Malên Amedê bi qasî dîroka bajêr xwedî dîrokek pir kûr û qedîm e. Bi dîroka civakbûnê û çanda bicîhbûnê re bingeh û hîmên malên Amedê hatiye avêtin. Jiyana ku di navbera çemê Dîcle û Firatê de di şikeft û berqefan de derbas dibû, bi naskirina kevirên reş û niqarandina kevran re malên Amedê hêdî hatin avakirin. Bi naskirina kevran û avakirina malan re Amed bû wargeh û vejîna bicîhbûnê. Mirovan ruh da kevran û bi kevirên reş malên awarte avakirin. Bi avakirina malan re jî kevir ji mirovan re bûn stargeh. Çand, dîrok û kevneşopî li Amedê bi avakirina malan û çandîniyê dest pê dike. Malên Amedê ku di nava Sur û bircên Amedê de hatine parastin, xwedî dewlemendiyek bêhempa û taybet e. Ev malên ku bi bedenên bilind hatine dorpêçkirin, bi mîmarî û şiklên xwe di Mezopotamya û Anatolê de mînaka herî dewlemend e. Malên Amedê bi mîmarî, motîv û nexşeyên xwe dîroka jiyana mirovahiyê vedibêje. Dema mirov li mîmarî û nexşeyên avahiyên Amedê dinêre, dikare bi hêsanî hemû serpêhatiyên Kurd, Suryanî û Ermeniyan nas bike. Mirov dikare bi rihetî li ser kevir û dîwarên malên Amedê di derheqê çand û jiyana civakên li Amedê bûne mêvan bibe xwedî îlm û agahî. Mêvanperwerî, hezkirin, têkiliyên civakî û malbatî, jiyana hevpar û hezkirina civakî xwe di rûyê van avahiyan de dide der. Hemû reng, serpêhatî, çîrok, dap û sincên civakê ku heta 5000 salan dirêj dibe, li ser keviran hatiye kolandin û di nava dîwarên kevirên reş de hatine veşartin. Li gel beden, birç, mizgeft û medreseyan, malên Amedê jî şahid û newbedarê dîrokê ye. Malên Amedê nexşa xêza çand, civak û kevneşopiyên Kurd, Suryanî û Ermeniyan e. Kesên bixwaze di derbarê jiyana civak û çanda Amediyan da bibe xwedî agahî, divê li nava van malan bigere û ji nêz ve nas bike. Mîmar û sazkirina malên Amedê li gorî têkiliyên civakî, xwezayî, rênçberî, germî, serma û êrişên derve hatine avakirin. Dîwarên malên stûr û zexmin. Ev bal bi kevirên kesb ku ji sînga çiyayê Qerejdağê derketine hatine lêkirin. Ji bo parastin û sitarê hemû malên Amedê di nava beden û bircan de hatine avakirin. Her wiha dîsa ji ber têkiliyên civakî û xizmtiyê mal pir nêzîkî hev hatine avakirin. Mal bêtir nêzî hev û dîwarên wan bi hev ve ava bûne. Gelek mal jê reşbelekin. Qorek bi kevirên reş û qorek jî bi kevirên spî hatine lêkirin. Ev mal li bajêr bi kevirên reş û li gundan jî bi kevirên tevlihev û kerpîçan hatine çêkirin. Li gorî pêwîstiyên civakî, çandî, aborî, şert û mercên xwezayê, her wiha li gorî guhertinên erdnîgarî jî mîmar û teşeyên malên Amedê
tene guhertin. Tabaqeyên van malan li gorî rewşa malbatê ya aborî û civakê tê guhertin. Piraniya malan yek qat û hewşên wan fireh in. Malên du tebeq û sê tebeq jî hene. Mezinbûn û firehbûna malan li gorî nüfûs û dewlemendiya malbatê diguhere. Malên zengîn û xwedî eşîran, mezin û hewşên wan jî fireh in. Her malek ji beşên wekî hewş, deriyê hewşê, hews, xanî, şanêşîn, hêwan, kulîn, pêşgeh, şibake, bodrum, tawan, hela û şerşokê pêk tê. Di Amedê havîn pir germ û zivistanan jî pir sar e. Ji bo karibin zivistanê xwe ji sermayê û havînê jî xwe ji germayê biparêzin, mîmarî û modelên malan li gorî şertên xwezayê saz kirine. Berê malan bi piranî li bakur dikeve. Odeyên zivistanî û havînî jî li gorî germî û sermayê hatine lêkirin. Di wê demê de mîmarî pir pêşketibû û hemû beşên malê li gorî pêdiviyên civakî, aborî û xwezayî dihatin avakirin. Ji ber van sedeman piraniya jiyanê li hewş û derdora hewşê derbas dibe. Li her malek Amedê hewşek heye. Çerxa jiyanê li dora hewşê fitlan dide xwe. Hemû derî ve dibin hewşê û hemû rê di hundirê hewşê re derbas dibin. Avahî di nava dîwarên hewşê û neqeban de wenda dibin. Dîwarê hewşê di navbera jiyana malê û derve de bendek bilind lê dike. Dema ku mirov ji kolanê derbasî hewşê dibe, têkiliya mirov ji jiyana derve qut dibe. Kar û barê malbatê tev li hewşê tê meşandin. Hemû pêdiviyên malbatê li hundirê hewşê û malê temîn dibe. Biçûkbûn û mezinbûna malên Amedê rewşa çand, aborî û kesayetiya civak û malbatê dide nîşan. Ev mal di heman demê de eyneya çand, civak, dewlemendî û şaristanîbûna niştecihê vir dide xuya kirin. Malên ku odeyên wê zêde, hewşên wê fireh û tebeqeyên wê pir bin, dewlemendî û malmeziniya wê malbatê dide xuya kirin. Herwiha malbata ku bi cotkariyê mijûl dibûn jî li gorî pêdiviyê cotkarekî mal tê avakirin. Dîsa malbatên ku bi xwedîkirin û kedîkirina sewalan jî eleqeder dibûn. Bi heman rengî hewş û avakirina malê li gorî pêwîstiya wî dabeş dibe. Hewş û kolan bi deriyê hewşê ve bi hev tên girêdan. Deriyê hewşê pira di navbera kolan û malê de ye. Wekî navgîniya hewş û kolanê tê zanîn. Têkiliya derve û hundir li ser deriyê hewşê bijiyan dibe. Deriyên hewşê malên Amedê bi hunerek tenik hatine çêkirin. Ji ber ku hemû çûn û hatina malê di nava derî de derbas dibe, bi hunerek taybet hatiye nexşandin. Ji ber ku hemû çûn û hatin li ser vî derî girêdayî ye, derî eyneya malê ye. Ji ber wê yekê
نقشه û xemlên li ser derî bi taybetî têne çêkirin. Piraniya deriyan dar e û stûrin. Gelek derî ji du felqeyan pêk tên. Her felqeyek bi piştekek hesin tê zexm kirin. Ziqat, teqteqên derî wekî niklê çûkê, bazin û cureyên din têne guhertin. Piştekê derî ji aliya hewşê ve derî ji êrîşan diparêze û destûr nade ku diz têkevin hundirê vê malê. Êvaran bi girtina deriyê hewşê re têkiliya malê û jiyana derve ji hev dibe. Di malên Amedê de qada jiyanê ya herîf re hewşin. Mirov bi vekirina deriyê kolanê re derbazê hewşê dibe. Ji ber hemû derî vedibin ser vê qadê û jiyan bi vê qadê ve girêdayî ye, wekî navenda malê cih dikire. Hemû kar li vir tê kirin. Hemû derî vedibin ser hewşê. Deriyê malê, deriyê kîlerê, deriyê helayê, deriyê bodrumê û deriyê derve tev bi hewşê ve girêdayî ne. Erdê hewşê bi kevirên reş yên qulqulî hatine pêçandin. Ava bajêr ji kaniya Hemrawatê ku 15 kilometre derveyî bajêr e bi riya kanaleke hatiye bajêr. Ji ber ku av ji derve tê bajêr, li her malê ji po depokirina avê bêguman trampê û hews ferz e. Malên Amedê bê hews û tilompet nabin. Ji ber ku havînan pir germ e, pêdiviya avê pir zêde ye. Li hewşa her malê hewza avê û tilompeyek heye. Hin hews li zikê hewşê de hatine kolandin. Hin hews jî li ser sînga hewşê bi kevirên kesb ku wekî çiyayê qerecdağê reşîn hatine lêkirin. Ew kevirên bazalt ku ji dilê deşta Amedê hatine derxistin, xweşikbûna xwe di weçê hewzan de dide der. Ev hews bi gelek şik û teşeyên geometrîk hatine saz kirin. Hews bê tilompe nabin. Bêguman li ser her hewskî tilompeyek avê jî heye. Tilompe bi hêla piyan ava bin zikê erdê di nava lêvên xwe yê hesînî re pêşkeşî xizmeta mirovan dike. Beşa parastin û depoya ardû, nifqe û kût qatê bin malê ye. Wekî bodrum tê zanin. Li Amedê havînan pir germ û zivistanan pir sar e. Ji bo ardû û nifqê ji germa û sermayê bê parastin, li qatê binê malê bodrum hatiya ava kirin. Qatê bodrumê qasî metro û nîvek bilind e. Bi armanca parastina ardû û nifqe hatiye ava kirin. Ji bo bandora tav û germê li ser çê nebe, li başûrê avahiyê hatiye ava kirin. Bi taybetî aliyesiyê hatine ava kirin. Çanda parastinê qasî malên Amedê kûr e. Li Mezopotamyayê bi pêşketina çanda çandînî û seytvaniyê re çanda xwarin û mutfaxê jî pêşketiye. Ji ber ku Amed jî nisîbê xwe ji vê çandê girtiye. Li hemû malên Amedê beşa mutfaxê heye. Serdestiya pêşketina çanda mêvanperweriyê bi xwe re serdestiya çanda xwarinê jî pêşxistiye. Çanda xwarinê li vir pêwîstiya mutfaxê afirandiye. Têzanîn li dîroka mirovahiyê de yekem care li Mezopotamya û derdorê çemê Dicleyê çanda xwarin û mutfaxê pêşketiye. Mutfax beşa malê ya xwarinê ye. Cihê ku xwarin lê tê amade kirin, di malên Amedê de piraniya mutfaxan ji ber bandora germahiyê li bakurê avahiyê hatine saz kirin. Li qatê zemîn tê ava kirin û deriyê wê vedibe hewşê.
gori lêkolînan di nava 138 malên Amedê de li 35 mitfaq li Rojhilat, 30 li Rojava, 45 li Bakur û 22 mitfaq jî li Başûr hatine avakirin. Amedê li dijî germa havînan tim ketine nava afirandinê û vê afirandinê mora xwe li ser malên Amedê xuya kiriye. Ji bo li demsalê havînan de karibin xwe ji germa havînan biparêzin, li malên Amedê beşên siwanê hatine çêkirinê û bi vî rengî xwe ji germahiyê parastine. Bêguman li her malek Amedê hêwaneke ye. Lê li gorî mezinbûn û biçûkbûna malbatê çavê hêwanê tê guhertin. Ji bo parastina li dijî tavê herî zêde li Bakurê avahiyê hatine sazkirin. Di malên Amedê de ji sedî heştê hêwan yekçavîn û piraniya xwe li Bakurê malê hatine avakirin. Ji sedî 28 hêwan duçavîn û li Bakur hatine avakirin. Hêwan herî zêde wekî meskenê rûniştinê tê bikaranîn. Ji sedî 12 sê çavên û dîsa herî zêde li Bakur hatine avakirin. Malên Amedê û bi taybetî jî hêwanên Amedê bê stûn nabin. Hejmar û bilindbûna stûnan li gorî tebeqe û mezinbûna malên Amedê tê guhertin. Stûnên ku bi kevirên kes û mermer hatine şehkirin, xweşikbûnek taybet dide van malan. Li her hêwan ango şaneşînek malên Amedê stûn hene. Dîwarên şaneşînê ango hêwanê li ser stûnê hatiye lêkirin. Ev stûn ji kevirê kesb yên reş hatine şehkirin. Ser û binê van stûnên girover û stûr bi motîfên cuda hatine nexşandin. Ji bo teşaşekirina derve û derdora mal bê şaneşîn nabe. Ev beşek biçûk e û rend dide malên Amedê. Hemû şaneşîn aliyekî wan li derve dinêre û aliyê din vedibe odeyên hundirê malê. Wekî odeyên piçûk û nîvvekirî têne bikaranîn. Hinek beşên şaneşînê li kolanê dinêre. Malên Amedê bi piranî bişaneşînin. Di malên Amedê de şibake cihekî taybet digirin. Ger ku şibake tune bin, ne tîrêjên rojê û ne jî ronahiya di rojê dikare xwe bigihîne hundirên odeyên mezin. Çavên malê yên derve şibake ne. Şibake bi awayekî taybet hatine xemrandin. Hin şibake teng, bilind, hin çarpozî û hin şibake jî firehîn. Serdera hin şibakeyan wekî kevan hatiye xemrandin û bi kevirên reş û spî belek belekiye. Aliyê derve bi şîşên hesin hatine parastin. Di malekî de beşên herî zêde odenin. Hejmara odeyan dîsa li gorî zêdebûna zarokan tê guhertin. Malên ku gelheya wan zêde bin, odeyên wan jî zêde ne. Lê de her malê de wekî odeya mêvanan, odeya razanê, odeyên taybet hene. Ode beşên malê yên girtîne. Her wiha li hin malên Amedê ku ji du qat ango sê qatan pêk tên, hejmara odeyan jî zêde dibin. Li van malên dewlemend, odeyên havînî û odeyên zivistanî ji hev têne cudakirin. Odeyên zivistanî odeyên herî zêde rojê dibîne û li aliyê başûrê avahiyê dikeve. Odeyên havînî jî li aliyê siyê cih digire û li Bakurê avahiyê dikeve.
Bêguman, di malekê de beşa herî giring baniya malê ye. Ji bo parastina germahî, baran, berf û sermayê, banî beşa herî giring e. Baniyê malên Amedê bi taybetî li gorî şert û mercên xwezayê hatine pêçan. Piraniya baniyên van malan bi axê hatiye girtin. Wekî dîwar û beşên din baniyê van malan jî tev sûda xwe ji xwezayê girtiye. Ji ber ku li dora çemê Dicleyê darên spîndarê zêde ne, dar hatine jêkirin û di baniyê malan de wekî beşt, rewt û text hatine bikaranîn. Ev yek dide xuyakirin ku welatiyên Amedê çi qasî bi dar, ber û axa xwe ve girêdayî ye û jiyana wî bi van perçeyên xwezayê ve girdayî ye. Tawana her malê beşt û texteyan hatiye girtin. Hin malbat bi taybetî beşt angodarên serbanî bi reng û reng boyax kirine. Hundirê malê û hewş bi navgîniya derencê û deriyê malê ve bi hev tê girêdan. Pêlpêlokên derenceyan li gorî bilindbûna tebeqeyên malê têne guhertin. Derenceyên avahiyên yek tebeqe ji yek ango du pêlpêlika pêk tê. Derenceyên malên di du ango sê tebeq jî ji dehan pêlpêlokan pêk tê. Derdorê pêlpêlokan bi şîşên hesinî hatine parastin. Malên Amedê ku ew qas dîrok, çand û wêneyên kevneşopiya Amediyan li ser kevirên xwe nexşandiye, ger ku bêxwedî bêne hiştin û neyên parastin wê tev hilweşin. Malên ku gelek wan jê hilweşiyane, li benda parastinê ne. Malên ku heta niha Amedî ji germî û sermayê parastin, çand û dîroka wan di dilê xwe de veşart, divê Amedî jî li wan xwedî derkevin. Malên ku niha bi betonê tê sazkirin, hêdî hêdî malên dîrokî di bin siya xwe de wenda dikin. Ev malên ku ji bo tendurustiya mirovan gelek xirabin, dê her tim malên Amedê yên dîrokî bi mirovan bixe. Malên Amedê ku di bin siya bajarvaniyê de wenda dibin, ger ku neyên parastin û li wan xwedî neyê derketin, dê di demek nêzik de destê mirovahiyê ji dîrokê qut bikin. Malên Amedê ku bi hezar salan Amedî ji serma û germayê parastin, li hêviya tîrêjê rojê nin.